Aşên tehînê ne li Amêdiyê. Beşeka van aşan temenê wan bo sedan salan dizivrît û bi fermî karê xwe dikin. Lê maweyeke kompaniyek hatiye devxwedanên van aşan ku dê kujmekê parey digel bireka tehînê denê, lê ew ji vê çendê it nerazî ne. Xwediyê me nisadî denê na ola me dibiş denê. Heka sihar sihar ev yelka fahs yelka ma şeyka yê xwediyê gudiya me bi 80,000 dana me û tehînê dana bû ev yê bû fahsê. Qapaka ser fahsê heye. Wekî rejîm me fahsê de sihar fahsê ket ma şeyka ket. Em nizan şeyka şkîrê xwediya gudiya me bi 80,000 dana me bi tehînê ve fahs kir. Xwedan aşên tehînê dixwazin ew parê jê dihête wergirtin kujmekê kêm bît yan bi fermî bît, ji ber ku hemî belgên fermî hene û baca xwe didin. Heke bi rêko sihê ya sihe bihêt bo bi evel dinyayê hemiyê we hey nîv kîloyê dê ben dê bena fehsê dê bêne me 20 hezareko ji dana ve heqê fehsê hey vê corekê meqûl e bes po evo herû bît herû geleko bi zehmet e em neşîn neyse me gelek giron bît de heke tu hesê bikey her isbûê sê coro bihên sê kîloyê ben û 80,000 jî her isbûê ji me weke her rû neqlê 80,000 ev e sê coro tin sê heştê me ev e şûlekostî ser me gelek giron rawestîn. Em müsteed em nanî bên ser oşê min kuncî bît tehîn bît bilo fehs kin xelet yek hebîtin ez müsteed im ez bojo xwe dem. Bes em her rû bihên bêjne me poro û em em nerozî bûn gel vî tiştî. Nûke yo kiriye yê gotiye me heyvê corekê dê heyîn 80,000 dê den û sê nîv kîloyê tehînê dê deyn. Nanî hingî bû me bête kêm kirin bû me boştir e. Çimku em ê zarîbey deyn zaman îçtîmaî 7 milyon ser me qeyd kiribûn. Yani ev e şûl nîne yani em wî întocî noynîne derve ev ê em deyn. Zêdetir ji 20 aşên tehînê li devera Amêdiyê hene û beşeka wan bi avê kar dikin. Li Amêdiyê çend aşên tehînê hene. Kompanek hatiye daxwaza kuşekê parey û tehînê ji diket. Ku heftiyê sê caran ev kompanya dê seredana wan diket. Ev e jî bûye bargiranî ser xwedanên aşên tehînê. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.